Dikevim hemêza te, dibînim hizûra te, daxwaziya min rewanî te. Tu Xwedayê min e, hêz û hebûna min e, xem nema ji hezkirina te. Dikevim hemêza te, dibînim hizûra te, daxwaziya min rewanî te. Tu Xwedayê min e, hêz û hebûna min e, tirs nema ji hezkirina te. Dê were rawanê xwe min bibe cîna xwe anha hêza Xuda me sax dike bi destê xwe anha çemê jînê jînê dide mirovê xwe anha hêza Xuda me sax dike bi destê xwe anha çemê jînê jînê dide mirovê xwe mirovê xwe. Tu Xwedayê evînê, ciyê kêf û mizgînê, şad dibim ji vîna navê te. Tu yî aştiya min e, tu yî hêviya min e, padşahiya jîna min e. Tu Xwedayê evînê, ciyê kêf û mizgînê, şad dibim ji vîna navê te. Tu yî aştiya min e, tu yî hêviya min e, padşahiya jîna min e. Dê were rawanê xwe min bibe jîna xwe. Hêza Xuda me sax dike bi destê xwe. Anha çemê jînê jînê dide. Edlayî xwişk-birano, edlaya Bav Xwedê û hezkirina Îsa Mesîh û hileqetiya Rehê Pîroz bira tevî me her kesiya be. Ku îro em dengê Xwedê dibihên, xeberê wî dibihên, dilê xwe de xay kin ku bi wan xebera wekî em bikaribin nefsê xwe xilas kin. Bona wê yekê xwişk-birano, ku em zebûrekê Bixûnin, çend xebera bixûnin û em ê diakî bikin. Bêne ber Xwedê, ber Xwedê erd û ezmên. Bêne ber sifetê wî, çimkî ew wî li vir e û çavê wî ser her kesa ye û ser her dera ye û dilê her kesî jî elene dike. Çaxê Dawîd padşa, Dawîd pêxember, gava nişkêva qisa qewimî wekî şaş bû ber Xwedê. Û gava Natan pêxember hat wekî lê hilê, hat wekî gunê wî bêjê da, hat wekî şaşiya wî bêjê da û ewî şaşiyê xwe û gunê xwe kire stiranek û kire stiranek pê saz, pê saz û ew gunê xwe û şaşiyê xwe û temamiya dinyayê de heta roja îro jî em wê Zebûrê dixwînin. Ez dixwazim çend xebera bixwînim û em ê dua bikin. Em ê dua bikin civata xwe dest pê kin xwişk birano û dilê xwe bîne ber Xwedê tevî hev do. Çawa Zebûra 51 de Dawîd aha dinivîse. Min were remê Xwedê, weka aminiya xwe, weka hiba xwe ye pir, bêolîtiyê min resî dike. Min were remê Xwedê, Weka aminiya xwe, weka heba xwe ye pir. Davîd vira serwaxt bû. Davîd padşa vira fehm kir, wekî çi halî da be jî. Wekî Davîd çi jî kiribe, Xwedê amin e. Xwedê hezkirin e. Xwedê mêriv nakuje, Xwedê mêriv nahêle, Xwedê mêriv xilas dike xwişk-birayê min e şîrin. Îro çi re eva zebûra hate xwendinê ev çend xeber. Wekî çi halî da bî jî, te çi jî kiribe baweriya xwe Xwedê bîne. Tu çi ku çi halî dayî jî, te çi jî kiribe, min çi jî kiribe, gava meriv berê xwe ber bi yê jorin de dike, gazî yê jorin dike, hub û aminiya Xwedê ser însên dixebite. Hezkirina îns Xwedê ser însên dixebite. Ay Xwedê îro temiyê dide, mecalê dide, wekî tu çi halî da bî jî, ez çi halî da bim jî, Xwedê amin e. Xwedê mêriv nakuje, Xwedê mêriv hez dike, wekî Xwedê meriv meriv bikuştana wê nehata, Xwedê kurê xwe wê neşandiya neşanda dinyayê. Çimkî ça kitêbê de nivîsar e, Xwedê aqas dinya hez kir, heta ku kurê xwe yê tayê tenê da, wekî her kesê ku wî bar bike, jiyana wî hebe, lê ew ê ku wî bar neke, Îda dîwana wî bûye jî. Em ne ew in wekî inda bin, lê em ji wana ne, em ew meriv in wekî em bar dikin wê rehê me xilas be. Em bo navê yekî hatine gazîkirinê. Ça Dawîd dibêje, Min were remê Xwedê, weka aminiya xwe, weka hiba xwe ye pir, bêolîtiyê min resî dike. Min lap bişo ji neheqiyêt min, Min paqij ke ji gunehêt min. Ay Davîd vira bar dikir, wekî Xwedê dikare bişo ji neheqiyêt wî û ji gunehêt wî lê paqij ke xwişk birayê min e şîrin. Gunê wê bibaxşîne, neheqiyêt wî jî pê xûna xwe paqij ke. Çimkî Davîd bar dikir, bona wê yekê jî bariya xwe Xwedê anî, wekî Dîsa Xwedê rema xwe lê vegerand, lê anî, lê hate remê xwişk-birayê min e şîrin. Çimkî bêolîtiyê dixwe ez nas dikim û gunehêt min timê li ber min e. Ay Xwedê naka deng dide, wekî îro çi jî heye nava te de, wekî em kirê xwe nas bikin, em xwe nas bikin, ça divêje çimkî bêolîtiyê dixwe ez nas dikim û gunehêt min timê li ber min e. Temê li ber min e, çimkî tu dilê xwe zanî, Xwedê jî dilê te zane. Îro însan haj dilê te tune, tenê Xwedê haj dilê te heye, yek ji tu haj dilê xwe heyî. Çimkî bêolîtiyê dixwe ez nas dikim û gunehêt min timê li ber min e. Tu xwe nas dikî. Bo navê yekê xwişk birano, em ça hene? Çi hatine gazîkirinê? Çi halî dayî? Em îro halê xwe bînine ber Xwedan, bîna Davîd. Dilê xwe ber Xwedê vekin. Wekî Xwedê ça me bişo, bêolîtiyêt me bişo, guneyê me paqij me paqij ke û çiqa neheqiyêt me hene guneyêt me. Xwedê me ji wana dûr xe xwişk birano. Sava wira jî ez naka teglîf dikim tevî we, em tevî hevdu xwişk birano, em dua bikin û em ê çi dûmayî kin civîna xwe, çi Xwedê daniye dilê me, em ê tev hevdu bin bifikirin û em ê xilas kin civata xwe. Şikir be navê te Xwedê min ê ezmana. Îsayê Nûranî, Wekî tu Xwedan dilê însên enene dikî, tu haj dilê min hey Xwedan. Û her kesê ku naka gazî navê te yî pîroz dike Xwedan. Her kes ku îro tevî vê duayê Xwedan, xwişk û birayê min, Rebî can, rema xwe ye bê himber Xwedan, wekî gazî navê te dikin, çi halî dane jî Xwedê can, tu dengê me dibihî, çimkî em zarê te ne. Çimkî Xwedan, em hatine ber. Ber te, ça berxê te hatine hêşiya te, Xudan, ew hatine ber te û rem tenê ji te ye, Xwedê min ê şîrin. Naka halê me xweş, tava bona xwişk û birayê xwe, bona wan kesa jî Xwedê çan, wekî nikarin jî, wekî şaşiyê xwe, gunê xwe jî bidine riyê xwe, halê xwe te re bêjin Xwedê can, em bona wan jî dua dikin, wekî Xudan îsafa wan heşyar be, wekî pê îsafa mirî nîbin, lê îsaf heşyar û ber bi te bên Xwedayê min. Çimkî tu Xudan ça bav heviya kur î. Gava nişkêva kur ser heşê xwe de tê. Gava nişkêva dibêje, Ez herime cem bavê xwe, min ber bavê xwe û ber ezmana gune kiriye. Gava nişkêva li te vedigere, tê û dilê te şa dibe Xudan. Çimkî tu Xudan, tu nodneha dihêlî û peya inda peyê inda bûyî diçî. Gava divînî û tu şa dibî, tevî wî şa dibî Xudan. Û bire her kes qisa xwe bê ber te, bavêje ber nigê te Xwedan, wekî rema te ser me bixefte. Ewî dilî bide me, ewî ruhî bide me Xwedan, wekî ew ruh e pêşkêştiyê û serwêriyê li me bike, wekî ew ruh e bibe pêşîkêşê me Xwedê min ê şîrin. Şikir be navê te bona bona rûmeta te, şikir be navê te Bona navê te ser me ye Xwedê min ê şîrin. Mala te ava be bi dil û can em razîbûnê didine te tevî şikiriyê pê re Bav û Kur Rehê Pîroz. Alêluya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be, çawa ezmana sa li ser dinê. Nanê me yê hero roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Amîn. Xwedê dua we bike. Her kesê ku dua kirin, dilê xwe ber Xwedê vekirin xwişk birayê min e şîrin. Bona wê yekê. Pawlosê şandî nema Kolosya da xeberê gelekî qenc bona min û bona te dibêje, Wekî îro tu ça hey isa were. Te ça Xwedê qebûl kiriye, isa xwe isa li berê xwe bide Xwedê. Isa Xwedê li me begem dike. Em ji kirasekî dernekevin, nekevine ji kirasekî dinê xwişk birano. Ay Xwedê dixwaze ça me Qebûl kiriye ewa. Me ça kurê Xwedê qebûl kiriye, em isa jî bijîn ser vê dinê. Ez dixwazim ewî cî çend xebera em bixwînin tevî hev du bifikirin. Nema Kolosya serê dida, xebera şeşa de ez ê bixwînim. We ça awa we ça Xwedan Mesîh Îsa qebûl kir, isa jî yektiya wî de bijîn. Ra wavîtî ser wî çêkirî û baweriyê de şidyayî hîmgirtî bin, çawa hûn hatine hînkirinê û her gav bi dilê razî şikiriyê bidine wî. Xebera Xwedê û îro me teglîf dike, divê we awa we çawa Xwedan Mesî qebûl kir, bîne bîna xwe, Bîr bîne te ça qebûl kir. Roja pêşê gava nişkêva te dengê Xwedê 20. Gava nişkêva roja pêşê te ça te pê çi hiskirinê, pê çi şabûnê te Xweda Îsa qebûl kir. Ça bîr bîne, isa jî yektiya wî de bijîn. Dixwaze bêje ev rojê xwe yê derbas bûyî, te ça tevî Xwedê jîtiye, ev şabûna ezmana wekî dilê te de, te ew roj ça Xwedan qebûl kir, bîne bîra xwe. Eva divêje global tevî me her kesî divêje, me gişka re divêje. Divê we ça qebûl kiriye, isa jî bijîn. Bir ew hezkirin ney gihastinê, çimkî hezkirina Xwedê tu caran nayê gihastinê. Hezkirina Xwedê heta hetayê ye. Hezkirin dixwaze bêje wekî te ça Xwedan qebûl kiriye, pê çi hezkirinê hatî mala Xwedan, te ça Xwedan va qemitî, çay tiştek wekî tiştekî va hûn ê bibaxşin, dizeliqe. Ayî esa pê wê hezkirinê em Xwedê va. Ça dive zeliqandî bûn. Pê heba wî ye heta hetayê pê aminiya wî. Te ça qebûl kir bîne bîra xwe. Isa bijî ney gihastinê. Bira hezkirina te ney gihastinê. Hezkirina Xwedê nay gihastinê. Bira hezkirina te jî ney gihastinê. Te ça qebûl kiriye isa jî bijîn. Raw avîtî ser wî çêkirî û baweriyê de şidyayî hîmgirtî bin. Raw avîtî tê bîra we xebera Xwedê de nivîsar e. Balte ku daniye ber raw ser raw daniye. Ew ba ew dara wekî ber nede wê bi raw de bê avî bê jêkirinê bê birînê avîtinê. Bona wê yekê jî xebera Xwedê me hîn dike. Dixwaze wekî rawê baweriya me avîtî bin. Kûr bin baweriyê de wekî raw kûr nîbin, rawê darê nava xaliyê de kûr nîbin, ew dar salek be, du sal be, sê sal be, yeke wê hişk be kêrî tiştekî ney, wê bibirin û wê bavêjin nava êgir. Lê xebera Xwedê me hîn dike, divê te ça Xwedan Îsa qebûl kir, isa bijî yektiya wî de raw avîtî ser wî çêkirî û baweriyê de şediyayî, şediyayî gava nişkê ve ba û baran, Lê wî bê ew ê malê xe, ew mal wê cihê xwe de neheje, çira? Çimkî rawê wî, ruknê wî ser hîm bû xwişk birano. Tê bîra we ew mesela ne? Îsa got, Du meriva mal çêkirin, yekê pê gihê pê qamûşa çêkir, yekî jî pê yekî ser qûm pê gihê pê qamûşa ser qûmê ser avazê çêkir, lê yê dinê mala xwe ser qeyayê çêkir. Ba û baran, Lêyî hatin wê malê xistin ew ser av qûmê çêkirî. Ew mal wêranbûnê re derbas bû. Xirav bû çû. Çimkî rawê wê tune bû. Çimkî hîmê û riknê wî tune bû. Lê ewê wekî mala xwe ser qeyayê çêkiribû. Nivîsare ba û baran. Lêyî hatin wê malê xistin û ew mal ber wê wêranbûnê ve çû. Savorê jî xebera Xwedê me hîn dike. Raw avîtî ser wî çêkirî û baweriyê de şidyayî hîmgirtî bin. Baweriyê de şidyayî hîmgirtî bin, xwe Xwedan bigirin, Xwedanê jî xwe li we bigire. Miqabîlê mîrê cem bisekinin, ew ê ji we bireve. Gava nişkê ve baweriyê de şidyayî û hîmgirtî bin, çawa hûn hatine hînkirinê û her gav bi dilê razî şikiriyê bidine Xwedê. Bîr bîne te ça Xwedan Îsa qebûl kir, Isa bijî, Xwedan Isa te dixwaze, Xwedan dixwaze Isa tu herî cem Xwedan. Xwedan naxwaze wekî tu cûrekî mayîn rêgeke mayîn veherî. Te ça qebûl kire pê baweriya xwe ye zartî, ça dibêje baweriya zara heye, ay me pê wê baweriyê Xwedan Îsa qebûl kiriye. Ay Xwedan dixwaze weke baweriya baweriya me mîna baweriya zara be xwişk birano. Bona wê yekê jî haş ji xwe hebin, nebe ku yek bi serwextiya derewe pûç Dilê we bike hêsîr. We ji edetêt meriva û ew ji edet meriv û sixrê vê dinê tên. Ne ji Mesî ne. Ewna ne ji Mesî ne. Çimkî temamiya binyata Xwedêtiyê nava Mesîyê bedenî ye. Û hûn jî yektiya wî de gihîştîne ku serê hemû serwêriya û hikûmetîtiya ye. Dibînî Xwedanê me çiqayî qewat e. Xwedanê me, Xwedanê me. Emrê xwe bona me da wekî dîsa bistîne heta genim, huba toxmê gênim nemire ew ew simbilê wî şîna bin xwişk birano. Bona vê yekî bîr bîne me ça qebûl kiriye. Gava nişkê ve hinek dibêjin bona padşatiya Xwedê xeber didin. Padşatiya Xwedê, padşatiya Xwedê em ê çav em ê ku em ê herne ezmana paşê wira war bin erê. Ne rojê me xayê ezmana ser vê dinê gere bidine derbaskirinê. Sava wira jî Padşatiya Xwedê nivîsar e. Gava em vedikin nama Romiya serê 14 da xeberek aha nivîsar e. Padşatiya Xwedê. Bona Padşatiya Xwedê gava em xeber didin ha divêje xebera 17. Çimkî Padşatiya Xwedê xwarin û vexwarinê de nîne. Padşatiya Xwedê xwarin û vexwarinê de nîne, lê rastî edlayî û şabûnê de ye. Ay rastî edlayî û şabûnê de ye ku dayîna Ruhê Pîroz in. Kê bi vana xulamtiyê Mesî re dike, ew li Xwedê xweş tê û dibe şîrinê meriva. Dibînî Padşatiya Xwedê xwarin û vexwarinê de nîne. Te çax Îsa qebûl kiriye, Isa bijî raw avîtî ser wî, ney gihastinê, neyne gihastinê. Xwedan îro naxwaze wekî em bêne gihastinê. Xwedan dixwaze em çi hene, em isa bêne ber Xwedan. Kurê avî çi got? Got ez herim cem bavê xwe. Ez bêjim bavo, min li ber te û ber ezmana. Guneh kiriye. Min qebûl ke ça mîna xulamekî ne çawa kurê xwe. Mîna xulamekî mala xwe de min qebûl ke. Ay divînî ça hebû issa hat. Ça hebû halê xwe issa anî bavê re gilî kir. Ay Xwedê dixwaze xwişk birano wekî em çi hene em issa em issa xwe xwe bav ber Xwedê bidine eyankirinê. Çimkî yê dile ene nedike. Xwedê her tiştî zane. Em nikarin Xwedê bixapînin. Em tenê dikarin Tenê dikarin bona rehê xwe, bona rehê xwe guna bikin. Gava nişkêva em xwe cûrekî mayîn va awa gotî ji kirasekî derdikevin dikevine kirasekî dinê. Lê xebera Xwedê me hîn dike, divê te ça Xwedê qebûl kiriye isa bijî. Isa bijî pê wê baweriya zartiyê, pê wê baweriya xwe ya pêşiyê. Wekî ew bawerî dikare me xilas dike. Wekî bawerî wê me xilas dike bibe cem Xwedê xwişk birano. Bira şikir be navê Xwedê. Bona wê yekê nema Mizginiya Yuhana da xeberek aha nivîsar e. Mizginiya Yuhana serê 13 da serê 14 da ye. Îsa gava ser dinê bû, tevî şagirtê xwe xeber dida û ha got carekê. Got bira dilê we neqilqile. Xwedê bawer bikin û min jî bawer bikin. Mala bavê min de gelek cihê mayînê hene. Ez niha ez niha diçime wir Cî hazir kim. Heger isa nîbûya min we re nedigot. Û gava ez bêm û we wir gava ez herim û we re cî hazir kim, ez ê dîsa bêm û we bibime cem xwe, wekî ez li ku bim, hûn jî li wê derê bin. Ay Xwedê dixwaze, xwişk birano. Divê Mala bavê min de gelek ciyê mayînê hene. Ez diçim wir, we re cî hazir kim. Ez ê bêm we bibime wira, hûn Kî derê ez im, hûn ê jî li wira bin. Ay vê yekê de em dixwazin wekî bona Padşatiya Xwedê herin Padşatiya Xwedê war bin. Lê Padşatiya Xwedê nivîsar e wekî ser vê dinyayê em xwarin û vexwarinê ve, tiştê dinyayê ve mijûl bin, Îsa gelo wê bê pey min? Gelo wê bê min bibe wir kî derê ku ew e? Lê me xwendinekî nivîsar e, Padşatiya Xwedê edlayî, rastî û şabûnê de ye. Edlayî û rastî û şabûnê de ye. Gava nişkî ev berana barê berê Xwedênasiyê ser min û ser te hene. Ev berana me dikarin berê dar dar pê rezê xwe tê naskirinê. Gava nişkî ve ser dar rez heye, ew rezana ça dibêje çiqilê rez peya dibin, bedebûna rez, bedebûna darê reza daye xwişk-birano. Ay Xwedê dixwaze wekî rastî, şabûn û edlayê ve em bivana Xwedê re xulamtiyê bikin. Em me ça qebûl kiriye, em isa Xwedan isa bijîn heta roja hatina wî. Tiştê dimayîn Tiştê mayîn xwişk biran em tiştê mayîn ve mijûl nebin em tenê tenê miqatiyê xwe bikin nefsê xwe bikin çimkî her kesê xurcê xwe hilde û her kesê ber Xwedê wê cawa xwe bide her kes wê her kes wê xurcê xwe hilde şixulê xwe pê şixulê xwe ça me xwend Zebûrê de wekî Natan hat û gote Dawîd go ew meriva tu yî Gava nişkê va em ewê Zebûrê dixwînin, em haş wê derecê hene, haş wê ser ser wê serhatiyê hene. Kê haş pê tine bixwînin ewê cî. Lê kê haş pê heye xwişk birano. Gava nişkê va Natan gotê da go a merv mêvanek hate mala mervekî dewletî. Mêvanek hate mala mervekî dewletî. Ewî nexwest ji kerê pezê xwe berxeke xwe şerjê kira. Lê çû got kara karikeka cînara wan hebû. Çû kara cînar anî şerjê kir mêvanê xwe mêvanê xwe verê kir. Davîd hêrs ket çimkî padşa bû. Davîd got ew merva gere bê kuştinê. Gere qirra wî merivî bînin ew meriv bê kuştinê. Natan gotê Davîd ew meriva tu bûyî. Gava nişkê vak Davîd ser xaliyê bû. Kur kurs xwe kir, gava nişka kur xwe kir, tobe kir, kurek jê re bû, ew kur heta isa bû wekî Xwedê rehê wî kurî jî hilda, ewê zarê hilda. Paşê Dawîd rabû, ser çavê xwe şûşt, nan xwar, gelek ecêmayî man. Got Dawîd, heta kurê te sax bû, te nan nedixwar. Gava nişkê ve kurik mir, gava nişka ku Xwedê rehê kurik hilda, paşê te nan xwar, paşê te porê xwe Serê xwe şe, porê xwe şe kir. Bona vê yekê ji ev serhatî bona min û bona te ye xwişk birano. Wekî me ça qebûl kiriye Xwedan Îsa, isa bijîn, neyne gihastinê. Bira şikir be navê Xwedê. Bira tenê rûmet Xwedê re be. Padşatiya Xwedê xwarin û vexwarin nîne, rastî ye, edlayî ye û şabûnê de ye. Eva berê Xwedê nasîne. Me ça qebûl kiriye Mesîh Îsa, isa jî bijîn heta hatina wî. Cûrê mayîn tune. Cûrê mayîn tune. Îsa Xwedê nasî cûrê mayîn tune. Em bêjin bixwazî pê pê tiştekî xilas bê xilasbûn tenê tenê pira ew pira tenê Îsa ye û xebera Xwedê jî dibêje divê we ça qebûl kiriye isa bijîn yektiya wî de rawê xwe avîtî bin. Gava raw tune be ev mal ew bax ew dar wê zû gava tev lêxe wê hişk be û wê bavêjine nava êgir. Îsa jî meselek Mizginiya me ta serê 13 de gav nişkiya. Mesela toximreşanî got hinek ketine devê rê, hinek ketine nava xaliyê, hinek ketine nava stiriya, hinek jî çadek yê hinek jî ketine nava xaliya qenc û berdan. Ew ê ketine nava stiriya stirî Ça dibêje stirî jî şîn bûn ber ew ew re ewa jî şîn bû. Lê stirî ewa xeniqand. Ew ê diketine devê rê xalî tune bû. Ketine bin pêpes meriv hatine ewna pêpes kirin. Lê ew ê ketine nava xaliya qenc û berdan. Raw avîtin. Ay Xwedê dixwaze rawê me rawê me avîtî be nava baweriyê de wekî Xwedan bê berê me ji me bistîne xwişk birayê min eşîrin. Wekî berê me ji ser me bivîne. Wekî nebêje min û te Dûrî min herin, neheqno, dûrî min herin, nepakno ez we tu cara nas nakim. Dehe qîz gava nişko mizginiya me ta serê 24 yan 25 de em dixwînin, wira dibêje dehe qîzê bikir, dehe jî bikir bûn, dehe jî bona rûmeta navê Xwedê mabûn. Lê gava pênce serwaxt bûn, pênce bêfehm bûn, serwaxta tevî çirê xwe derdana da xwe re rûn jî hildabûn, rûnê zêde hildabûn. Lê bêfehma tevî çirê xwe xwe re derdana da rûn hilnedabûn. Gava nişkêva zeva derengî ket, bêfehma hatin gotine ser wexta, ji wî rûnê xwe bidine me jî, çimkî çirê me dite mirin. Lê ser wexta got na, herin bazara xwe re bikirin, herin cem ewê ku difiroşin bikirin, nebe ku em bidine we têra me û têra we neke. Lê gava nişkêva ewna çûn heta hatin derî li wan hate dadanê. Nebe wekî derî sava min û sava te jî bê dadanê. Em bêfehm nîbin, em serwaxt bin, hişyar bimînin xwişk birano, miqatiyê nefsê xwe bikin, wekî nişkê we zehma derengî jî keve, em nehênijin. Nava van rojê xirab, nava van rojê axiriyê de, nava vê xirabiya dinya xirab de em dibînin wekî gelek îro çiqa mêrxasê baweriyê îro dikevin. Çiqa mêrxas baweriya xwe xayî dikin, ça Pawlos dibêje, Min baweriya xwe xayî kir, riya xwe qedand. Ew riya pêşiya me, ewa riya Xwedênasiyê gere her Xwedênasek bikaribe em wê rê ve derbas bin û riya xwe biqedînin. Baweriya xwe xayî kir, wekî Xwedan ew ê kofiyê dayne serê me. Heta em baweriyê xayî nekin, riya xwe neqedînin, gelo em ê ça ew wê ça para me keve? Nebine bêfehm, lê bibine serwaxt, mîna merivê serwaxt, mala xwe ser hîm çêkin, rawê xwe avîtî nava xaliyê de kûr kin, wekî ber bidin xwişk birano. Ese berê Xwedê nasiye ne. Bona wê yekê nivîsare kitêbê de gelek ca jî berê rehê pîroz û berê berê bedena însên, berê berê nefsa me xwişk birano. Galatiya de jî nivîsare, Nebe çavre divê bi rehê Xwedê bimaşin û kirêt Bedenî hûn ê bikujin. Sav û rêj bira şikir be Xwedê re. Rawê me bira baweriyê de şidyayî bin. Me çax Xwedan Îsa qebûl kiriye, Îsa bijîn heta roja hatina wî. Ay wî çaxî Xwedan ê bêje, Eferim, xulamê amin. Tu tiştêd hindik de kêrhatî mihayî. Tu amin mihayî tiştê hindik de. Ez ê te dayînime ser gelek tişt, ser şehera, ser gelek tişt. Lê nebêjim Xwedan, han malê te, Te çi daye min? Ez evî malê te dest malê de dipêçim, evî malê te li te vedigerînim. Dest û piyê wî girêdin û bavêjine Tehrîstaniya devra. Wekî qewra ne îna mirinê wê tune be. Mirinê jî wê bixwazin, mirinê jî dest nekeve. Çi re em vê yekê em hatine wekî bimirin erê? Em hatine wekî inda bin. Em hatine wekî dîwana me tevî dinyayê bibe. Na em ew ne ew meriv in. Em ew meriv in, em bar dikin wekî Xwedê wê rehê me xilas ke. Aqaskî dixwazim ser hev de bînim, we çira wê ça Xwedê rehê me xilas ke? Xwedê tenê cûrekî dikare rehê me xilas ke. Divê tu ça heyî sa were. Tu ça heyî sa were xwe mikur were. Davîd ça dîwana xwe kir? Kurê avî ça hate ber bavê? Hat got ez ev meriv im. Ez nikarim binyata xwe ji te veşêrim, çimkî tu min zanî, tu min nas dikî. Tu çi heyî sewerî, gava nişkêva xwe mikur têyî, tu halê xwe divêjî de. Tu çi halî da bijî? Çi halî da bijî? Ketî bijî, inda bûyî bijî, tu ketibî tora, wekî însan têkeve tora, tora dijmin jî. Dijminê me pey me ketiye. Gava nişkeve însanê Xwedê nas, Xwedê nas têkeve tora dijmin jî. Gava nişkeve gazê Xwedê ke wê Xwedê wî xilas bike. Gazê wê Xwedê alîkariyê li wê bike. Çimkî Xwedê me Xwedê îsaf e. Îsafa Xwedê ser me dişewite, dixevite. Lê îsafa yê nepak naxevite. Gava nişkeve zara Xwedê dikeve, berê xwe li Xwedê de dike. Divê bavo, Petrûs niqê binê avê bû. Gava nişkeve Petrûs niq bû û zû hewara xwe Xwedê anî, Îsa anî û Îsa girt ji ji avê ji berê derxist, derxist kire qeyikê. Gava nişkeve tu niqê binê avê bûy, gazî Xwedê ke, çi halî de bî jî wê Xwedê te xilas ke. Çimkî Xwedê me got, Ez diçim, we re cî hazir kim. Ez ê bêm, vegerim bêm, We bibime wir kî derê ez im hûn ê jî wira bin. Dibînî Xwedê çiqayî qewat e. Dibînî hub û hezkirina Xwedê, hub û aminiya Xwedê, dilovaniya Xwedê çiqas e. Wekî çi halî da bî jî Xwedê te hez dike. Xwedê însên hez dike xwişk birayano. Bo navê yekê jî ez dixwazim ser hev da bînim û em duakî bikin wekî îro ça ça hey Xwedê divê sawere. Cûrê mayîn tune. Xilasbûn cûrê mayîn tune xwişk birano. Şikir be navê Xwedê. Amîn. Em bi dua bikin, dua bikin. Bavê ezmana Îsa Mesîh, Kurê Xwedê, Tu Xwedê me yî saxî, Xwedê yî safî, wekî îsafa te ser me dixevite Xwedan. Mala te ava be, tu naxwazî wekî tu kes inda be, dixwazî wekî gişk bawer bikin û xilas bin. Û xilas bin. Şikir be navê te. Em tevî xwişk û bira dua dikin. Pê razîbûnê Xwedan razî ne ji te, çi halî da ne jî, em gazî navê te dikin. Dilê xwe, fikrê xwe em gişkî te re dibêjin. Îsa Mesîh, Kurê Xwedê, tu divînî wekî ketîne, tu divînî wekî sist bûne, tu divînî wekî dûrê te ketine Xwedan. Tu her tişt divînî, çimkî tu her tiştî zanî. Tiştek tune ber çavê te veşartî bimîne, şev jî ber çavê te ronayî ye Xudan. Nêt û fikrê dila tu enene dikî, nêt û fikrê dilê însên li ber te ye. Bona wê yekê jî Xudan, wekî îro Xudan, em haş kesekî tune ne, lê tu haş her tiştî heyî, her kesî heyî. Bîr bîne civîna xwe, bîr bîne xwişk birayê me, bîr bîne xizmetkara, bîr bîne zarê wan Xudan, bîr bîne Xudan. Çimkî ma roja axiriyê de Xwedê min ê şîrin. Alêlûya gelek îro sist bûne ketine dûrê te ketine çûne ser din çûne dinyayê Xwedan û dinyê de tiştê disa digerin xwe dilewitînin Xwedan xwe dilewitînin Îsûs can qewatê bide wan wekî xewnê şeva de be jî gazî wan ke zarê wan û neferê wan sê zarê me zarê min jî Xwedan Bi rema xalê bike Îsûs can, wa xwişk birayê ku ketine dûrî te Xwedan, çûne mîna ketine halê kurê avî Xwedan û bira ser hişê xwe de bên, ber bi berê xwe te de kin, gazî navê te kin û wê xilas bin Xwedê min ê şîrin, hezkirina te sawa min e, heba te sane Xwedan, çimkî kê çi halî de ye jî gazî te dike wê xilas be, şikir be navê te, razî ne, pesnê navê te didin. Amîn. Bira xwe rûmet tenê Xwedan re be. Tevî hev divekin strana 78 xwişk birano. Ez Golgotayê dinêrim Îsa çawa melûl e Dest û pê wî mex kirine Bona evda xaç bûye Dest û pê wî mex kirine Bona evda xaç bûye Me nebeve, me nebeve Babam bive esmana Hîviya te me te zû were Ji derd û bela heliya me. Hêviya te me te zû were ji derd û bela heliya me. Tu car naçe ji bîra me çi ku te kir sava me. Tu derman ke kul û derdê min bi heba xatê min. Tu derman ke kul û derdê min bi heba xatê min. Min bibe, min bibe, bavam bibe esmana. Hêviya te me te zû were ji derd û bela heliya me. Hêviya te me te zû were ji derd û bela heliya me. Cayê zeytûnê gul daye, Xwedan şefqax vedaye. Dara azayê şîn bûye, bi xûna xatê me. Dara azayê şîn bûye, bi xûna xatê me. Min bibe, min bibe, bavam bibe esmana. Hêviya te me te zû were ji derd û bela heliya me. Hêviya te me te zû were ji derd û bela heliya me. Xadê min, xayê min, tu ronaya çavê min. Te bîr nakim tu car tu wext, tu gumana emrê min. Te bîr nakim tu car tu wext, tu gumana emrê min. Min bibe, min bibe, bavam bibe esmana. Hêviya te me te zû were ji derd û bela heliya me. Hêviya te me te zû were ji derd û bela heliya me. Şikir ji Xwedê re gelê xwişk û bira, mala Xwedê ava be. Şikir ji Xwedê re sava roja îro dîsa rema Xwedan her rojî me re dibe kerema wî bira şikir ji Xwedê re be. Ez îro ji xebera Xwedê xeber dim. Kola tirya rast wekî xebera Xwedê dibêje Îsa Mesîxa xwe. Kola tiriyê ye, em jî çixlê wê ne gelê xwişk bira. Bê Îsa tu kes nakeve mala Xwedê. Îsa xwe xwe dibêje ez im rê, rastî û emir. Tu kes nayê cem bavê min, ça ku tenê pê min. Kê çi dixwaze bira bêje, kê çi ser dînî ye, kê ça çi dihevîne bira bihevîne. Lê Îsa dibêje wekî tu kes nayê cem bavê ça ku. Tenê pê min. Ez im rê, rastî û emir. Em bêjin hemû barî navne ezmana. Ça hemû pas pê pasporta nikarî pê hemû pasporta tu nikarî bîlêtê bikirî wekî bifirî aeroportê. Çimkî hene pasportê falşîvnî yê girançûmê wan tune ne lê pasport ew jî pasportê hesabê. Esa jî pê hemû biharî nikarî herî dêkevî mala Xwedê. Îsa îro me re xebera Xwedê ez ê bixwînim çika çi dibêje gelê xwişk bira û em ça bikin wekî Xwedanê xwe xweş bên. Çimkî hemû biharmend jî her Xwedê nase gerîkî miqatî bihariya xwe be. Çika bihariya wî lê ku da dibe. Esa nîne wekî me xwe re navê Xwedê nasiyê daye ser xwe, lê çi ku xeber ji me dixwaze, em bêjin Xwedê çi ji me dixwaze, em gudariya wê nekin, yan qe fikra me re ji derbas nebe. Na, em gerîkî cehd kin, kûr bifikirin çika xatina xwastina Xwedê çi ye, wekî bihariya me sax be, bihariya me ew biharî be wekî dergiyê padişatiya ezmana ber me vebin, şikir ji Xwedan re be. Ez ê bixwînim Yuhana serê 15 de xebera yekê de ez ê bixwînim çika xeber îro me re çi dibêje. Divê ez im kola tiriya rast, bavê min jî rezwan e. Her çiqlê min va ku ber nade ew dibire. Lê ew çiqlê ku ber dide ji çirpiya paqij dike wekî hê gelekî ber bide. Hûn îdî paqij bin, paqij in bi wan xeberê ku min we re gotin. Nav min de bimînin, ez ê jî nava we de. Çawa çiqil xaxa nikare ber bide, heger kolê ve nemîne, isa jî hûn nikarin heger min ve nemînin. Ez im kola tiriyê re, hûn jî çiqil in. Ew ê ku min ve dimîne û ez jî wî ve dimînim, ew ê gelekî ber bide. Çimkî bê min hûn nikarin tu tiştî bikin. Heger yek min va nemîne, ew mîna çiqilê wê de avîtî ye ku heşk dive û top dikin davêjine nava êgir dişewtînin. Heger hûn nava min de nemînin û gotinêd min jî nava we de nemînin, hûn çi dixwazin bixwazin wê we re bê dayînê. Bi vê yekê bavê min bê rûmetkirinê. Gava hûn pê gelek berdayînê bine kifşê ku hûn bibine şagirtêd min. Şikir ji Xwedê re gelê xwişk û bira. Em bînin xebera Xwedê îro me re çi dibêje. Divê ez kola tiriyê me, bavê min jî rezwan e. Her çiqlê min va ku ber nade ew dibire. Rind em bifikirin ser van xebera. Çi dibêje yê ber nade Xwedê dibire. Sava çi dibire? Lê ew çiqlê ku ber dide ji çirpiya paqij dike wekî hê gelekî ber bide. Ew ê ber nadin Xwedê ji wana dûr dixe yê ber didin. Wekî yê ber didin hê zafî ber bidin wekî rûmeta bav Xwedê zêde be. Bilind be. Divê eva paymanên xwastinê Îsa ne, xwastinê Xwedê ne. Kî xebera Xwedê me re dibêje bêy min hûn nikarin Xwedê xweş bên. Bêy min hûn nikarin berê ew ê ku Xwedê xweş tên hûn bidin. Çimkî vira dibêje nav min de bimînin ez ê jî nava we de. Nav min de bimîne paşê ez ê nava we de bimînim. Gelê xwişk û bira. Nave wekî em nemînin ew jî bimîne. Wekî em pişta xwe bine wî ew ê jî pişta xwe bide me. Ez im kola tiriyê. Hûn jî çiqil in. Ew ê ku min va dimîne û ez jî wî va dimînim ew ê gelek ber bide şikir ji Xwedê re. Çimkî bê min hûn nikarin tu tiştî bikin. Heger yek min va nemîne ew mîna çiqilê wê de avîtî ye ku heşk dibe. Çiqilê wê de avîtî ye gelê xwişk bira heşk dibe hêdî hêdî merî bendê Xwedê Xwedênas sar dibin û wede hiştê heşk dibin. Lê wekî divê wê top kin bavêjine nava êgir ewî dê rojê axiretê ne wekî her meriyê Xwedênas wekî navê Xwedênasiyê ser bûne lê berê ku çi Xwedê xwastibû ber neanîn ber nedan divê xaxa wede de wê heşk bin wê de avîtî em bêjin ji Xwedê dûr in ji civîna Xwedê ji rastiya Xwedê dûr in heşk dibin û roja axiretê roja dîwanê wê bêkevne cehenimê û bêne şewitandinê. Divê heger hûn nava min de bimînin, heger hûn bimînin. û gotinêd min jî nava we de bimînin, hûn çi dixwazin bixwazin wê wê re we re bê dayînê. Em bêjin eva dîsa paymana gelê xwişk bira heger em nava wî de bimînin em çi bixwazin wê me re bê dayînê. Ne ku wekî tenê navê me Xwedê nas e, ne ku em diçine civîna baş e em diçine civîna lê diqe me qe berekî qenc nava me de tune be. Berê ku Xudan xweş tê. Em gerîkî nava Îsa de bin paşê Îsa nava me de be. Em gerîkî kokê va bin wekî em ber bidin. Çimkî çiqil heger em gijî zanin ji baxa jî wekî kokê va nîbin wedetê heşt dibin. Çimkî bê kok tune ye emrê wê. Hisa jî her bendê xwedênas wekî belgîkî nerm dide ber xwe, ber serê xwe û dibêje ez xwedênas im, dawê xwe dike, çi dike, çi nake, lê heger berî wî qenc tune ne, heger tevî Xudan ranave rûnanê, dawê wî tune ne, rojî wî tune ne, tovekirina wî tune ye, berî wî qenc jî tune bin gelê xwişk û bira. Bira Xudan dawa me bike em heşyar bin. Kokê wavin wekî Îsa Mesîh ye, heger hûn nava min de bin, heger nava min de bimînin û gotinên min jî nava we de bimînin, hûn çi dixwazin bixwazin wê we re bê dayînê, bi vê yekê Bavê me yê Bavê min ê bê rûmetkirinê. Gava hûn pê gelek berdayînê bidine kifşê ku hûn bûne şagirtêd min. Em bêjin cûrekî mayîn tune wekî em bine kifşê wekî em şagirtêd wî ne. Tenê pê bi cûrekî, bi çi cûreyê em niha bixwînim çika xeber çi dibêje, Bav çawa min hez dike ez jî isa we we hez dikim. Hezkirina min de bimînin. Şikir ji Xwedê re. Heger hûn temiyêd min xwey kin, hûn ê hezkirina min de bimînin. Heger hûn temiyê min xwey kin, hûn ê hezkirina min de bimînin. Em bêjin îzbatkirina hezkirinê ew e wekî em temiyêd wî xwey dikin, şikir ji Xwedê re be. Çawa ku min temiyêd bavê xwe xwey kirin û hezkirina wî de dimînin. Min ew yek we re gotin wekî şabûna min nava we de bimîne û şabûna we temam be. Ew e temiya min, hevdu hez bikin, çawa ku min hûn hez kirin. Tu hezkirin ser wî hezkirinê re tune ku yek emrê xwe ber dostêd xwe ve bide. Hûn dostêd min in, heger hûn wan temiyê ku ez dime we xwey dikin. Ji vir şûnde ez we xulam hesab nakim çimkî xulam haş pê tune ku axayê wî çi dike. Min hûn dost hesab kirin çimkî her tiştêd ku min ji bavê xwe bihîstin we ve dane eyankirinê. Ne ku we ez bijartim, lê min hûn bijartin û kifş kirin wekî hûn herin ber bidin û berê we bimîne. Hingê hûn çi ku pê navê min ji bavê bixwazin ew ê bide we. Ez temiya vê yekê didim wekî hûn hev hez bikin. Şikir ji Xwedê re be. Bijin ev ew kilîte wekî derga vedike dayîna Xwedê ser me de tê. Wekî em temiya wî nek tenê bibên lê temiya wî biqetînin ça Îsa divê min temiya bavê xwe yî kir, min hûn hez kirin. Isa jî em gerîkî temiya wî xwe yî kin, hevdu hez bikin, ber bidin û wî çaxî wê me re hemû tişt bê dayînê. Çûka em ji Xwedan dixwazin. Şikir ji Xwedê re ve gelê xwişk û bira. Heva ew payman in, heger divê hûn kokê van nîvin hûn ê ber nedin. Heger em Îsa van nîvin, nava xebera Xwedê de nîvin, em ê nikaribin rastiya Xwedê bikin. Em ê çi bikin? Em ê pê fikrê xwe bêne rêberî kirinê, ne pê xebera Xwedê. Yê Îsa dûr e. Lê her gav, her roj em gerîkî xeberê bixwînin. Bibên xeberê, çika xeber îro me re çi dibêje? Çimkî divê hûn pê wê xeberê rast hatine hesabê û temiz bûne şikir ji Xwedê re. Em bêjin pê Îsa Mesîh. Û îro me dikeve wekî em çi bikin temiya wî xwey kin, hezkirinê de bimînin. Em ê pê wî teherî pê wî cûreyî tenê bêne naskirinê wekî em şagirtêd Îsa ne. Şikir ji Xwedê re. Ez bixwînim çika Petrûs îro çi dibêje me. Nema Petrûsa duda serê serê yekî xebera pênca de ez ê bixwînim gelê xwişk û bira na ya çara de. Bi wî avayî ewî sozêd here mezin qîmet dane me, wekî em bi wan temî tevî binyatiya Xwedêtiyê bin û. Û ji wê boş betaliya ku ji dilhavêjiyê dinê pêş de tên birevin. Şikir ji Xwedê re. Xwedê hemû tişt kir sava emrê Xwedê nastiyê û vira çi dibêje bi wî avayî sozêt herî mezin qîmet dane me wekî em bi wan tevî binyatiya Xwedêtiyê bin. Şikir ji Xwedan re be. Û ji wê boş betaliya ku ji dilhavêjiyê tê pêş de tên birevin. Şikir ji Xweda re. Em bêjin pê Îsa Mesî em îro tev Îsa bûne yek. Em bûne endemedê Îsa Mesî. Em kokê wan e. Em îdî ne wê de awîtî ne. Em zarê Xwedê ye bijartî ne. Şikir Xwedanê pîroz re. Em îro paristgeha Xwedê ye pîroz in û ruhê Xwedê nava me de ye. Xwedê ew hemû tişt kir wekî em tevî binyetiya Xwedêtiyê bin, mala Xwedê ava be û em bar dikin îdî tevî Îsa bûne. Û vira Xwedê ji me dixwaze, pahancêl dike, ev çav file dibêjin, daha Xwedê ser wan be, xebera Xwedê îro çi dibêje me, îro ji me çi dixwaze, xebera pênce de çi dibêje, hema îdî Xwedan ya xwe kiriye, naga jî ji me dixwaze, Petrûs dibêje. Hema bona vê yekê her aliya ve xîret kin, ser baweriya xwe de qencê zêde kin. Ewana ew ew gav in wekî em gerîkî bavêjin. Îdî ji me tê xwestinê gelê xwişk û bira mala xwe dê ava be. Ya pêşê ser baweriya xwe de qenciyê zêde kin, ser qenciyê re zanibûnê, ser zanibûna xwe girtinê, ser xwe girtinê sebrê, ser sebrê xwedênastiyê. Bira şikir ji Xwedê re. Ser Xwedê nasiyê heba xwişk û bira û ser heba xwişk û bira hezkirinê. Çimkî heger ev şore tana nava we de hene û zêde dibin, hûn bêkêr û bêber hûn ê nemînin. Nava wê zanibûna we ye hindava Xwedanê me Îsa Mesî de. Lê cem kê ev şore tana tune ne, Ew çava da aqas merim e, wekî qet nabîne û bîr kiriye ku ji gunêt xwe ye berê paqij bûye. Bona vê yekê xwişk-birano hê bikin ku wê gazî û jibarbûna xwe textîq kin. Hûn ku vê yekê bikin tu car nakevin. Bi wî avayî derge li ber we vebe ku bikevine padşatiya heta hetayê Xwedan û Xilaskarê me Îsa Mesîh. Şikir ji Xwedan re. Û wira pirsek pêş de tê, gelê xwişk û bira wekî em naga van gava nekin, van gava nebêjin, wê dergê padşatiya Xwedê ber me vebe yanê na? Wê tu car venebe. Her barmendek, ez ê niha dîsa bixwînim, her barmendek gerîkî vê xebatê ser xwe bibe. Ya pêşê kokê babe, wekî ber bide. Bira şikir ji Xwedê re em bêjin Xwedê hemû tişt kir wekî em tevî rûmeta Xwedêtiyê bin, mala Xwedê ava ve em îdî tevî Îsa ne. Ya duda jî Petrûs dibêje çi bikin? Her aliya ve xîret dikin. Em bêjin îdî vir em gerîkî bixebitin, xebatê ser xwe bibin, civîna Xwedê. Cimata Xwedê, zarêt Xwedê xîret bikin, ser baweriya xwe de qencê zêde kin. Ser qencê de zanibûnê weke em xebera Xwedê rind zanibin. Ser zanibûnê xwe girtinê weke em nekevin. Ser xwe girtinê sebrê wekî sebra me heve û gişta ve eyan ve. Ser sebrê Xwedê nastiyê paşê Xwedê nastiyê tê gelê xwişk û bira. Ser xwedênasî heba xwişk û bira û ser heba xwişk û bira hezkirin pêş de tê. Hezkirinê zêde kin. Mala Xwedê ava be şikir ji Xwedê re. Çimkî heger ev şoretana nava we de hene û zêde dibin, hûn bêkêr û bêber hûn ê nemînin, nava wê zanibûna we ye hindava Xwedanê me Îsa Mesîh de şikir ji Xwedê re. Ev ber me re lazim in. Heger em van xeberê Xwedê de bêne dîtinê, biqetînin, bînne sêrî, bijîn gelê xwişk û bira, em ê tu car bê ber em ê nemînin. Bira şikir ji Xwedê re, Îsa koka wê ye, em çiqilê wê ne û ev şiqil jî gêj me tê xwastinê wekî em bikin, wekî berê me hevin. Divê lê ew ber lê cem kê ev şoretana tune ne? Ev çava da axas merim e, rast e Xwedê nas e, lê nizane ku da diçe. Fikrê xwe wa pêş da diçe. Pê fikrê xwe tê rêberîkirinê ne pê rihê Xwedê. Na. Çimkî her barmendek, her Xwedênasek gerikî van gava da pêş de here, bijî pêk bîne. Xîret ke, dişmîş be, bifikire, wekî bive vaka beş dala Îsa Mesîh. Em bêjin Xwedê xwe xweş bê. Şikir ji Xudan re. Divê lê cem kê ew şoretana tune ne, ew çava da aqas melim e wekî wekî qet navîne û bîr kiriye ku ji gunêt xwe ye berê paqij bûye. Bîr kiriye wekî Xwedê nas e. Bîr kiriye wekî rê Xwedê nava wî de bûye. Bîr kiriye wekî tobe kiriye. Çava de jî merim bûye. Bîr kiriye wekî ji gunê xwe paqij bûye. Bona vê yekê xwişk birano hê bikin ku wê gazî û jibarbûna xwe em bêjin em îdî başqe bûne, îdî jibar bûne, îdî cot bûne, îdî cimata xwe dê ne. Divê jibarbûna xwe hele rast em ser vê dinê ne lê mak ke, tesdîq ke, pêçat ke. Hûn ku vê yekê bikin tu car nakevin. Şikir ji xwe dera. Weke em van xebera bikin pêk bînin divê hûn ê tu car nekevin. Vîrûsê vê dinê bên, hoksê vê dinê bên, problemê vê dinê bên gelê xwişk û bira em nizanin Xwedê zane. Divê lê weke em van xebera de hebin bêne dîtinê tesdîq kin hûn ku vê yekê bikin tu car nakevin. Pey re bi wî avayî derge li ber we vebe ku bikevine padşatiya heta hetayê Xudan û Xelaskarê me Îsa Mesîh. Şikir ji Xwedê re. Em bêjin hama Îsa dergê padşatiyê ber benda venabe. Hama Îsa venaba gelê xwişk û bira. Qatî bariya xwe bin, qatî zanibûna xwe hindava xebera Xwedê dabin. Em bivînin Xwedê neke Xudan wekî em korbûyî nîbin, bîr nekin wekî em jî rojekî paqij bûne, temiz bûne. Bira mala Xudan ava be. Em îro mecal destê me de ye. Xebera Xwedê dinê divê dest bide berwext. Çem bifikirin, kûr meyî bifikire, Xudan wext daye destê me. Issa nîbe wekî em wedê xwe Kêfê vê dinyayê re derbas kin. Divê na. Hûn çira hatine gazîkirinê? Bi wî awayî ewî sozê te re mezin qîmet dane me wekî em bi wan tevî binyatiya Xwedêtiyê bin. Ev wedê rem û kerema Xwedê, Xwedê daye me wekî em tevî binyatiya Xwedêtiyê bin. Mala Xwedê ava be. Em bar dikin wekî em îdî bûne, te wekî bûne jî Petrûs divê hûn gerîkî van gava bavêjin. Wekî Ji barbûna xwe textîx kin, wekî dergê padşatiya ezmana ber me vebin. Şikir ji Xwedanê me yî pîroz re be gelê xwişk û bira. Mala Xwedan ava be. Ya pêşî em bê Îsa rûspî nabin. Em bê Îsa ber Bav Xwedê nikarin rûspî bin, nikarin Bav Xwedê xweş bên. Û Petrûs dîsa dibêje qewata Xwedêtiya wî her tiştê ku li jiyîna Xwedê nasîye dikeve pêşkêşî me kir. Xwe re pêşkêş da me. Naga jî me re lazim e divê hema bona vê yekê her aliya ve xîret ke, ser baweriya xwe de qencê zêde kin, ser qencê de zanibûnê, ser zanibûnê xwegirtinê, ser xwegirtinê sebrê, ser sebrê xwedênasiyê, ser xwedênasiyê heba xwişk û bira û ser heba xwişk û bira hezkirinê. Bira mala Xwedan ava be. Ev hemû tiştî dî divê gerîkî em bikin. Lê ew bendê wekî nafikire ser van xebera, na jî nayê dîtinê nava van xebera de divê axasî çawa de merim bîye, wekî bîr kiriye jî wekî rojekî ji gunê xwe afû bîye. Bira şikir ji Xwedan re be. Mala Xwedan ava ve gelê xwişk û bira miqatî bihariya xwe bin, bivînin wekî Xwedê neke em kokê wê de avîtî bin û ewî jî Xebera Xwedê dîsa çi dibêje? Nava min de bimînin, ez ê jî nava we de. Çawa çiqil xwe xwe nikare ber bide, heger kolê ve nemîne, isa jî hûn nikarin heger min ve nemînin. Lê ew çiqilê ku ber dide ji çirpiya paqij dike, wekî hê gelekî ber bide. Em bêjin Xwedê Tevî me xebatê dibe. Yê nelazim dibire davêje. Lê yê ber didin nava van xebera de têne dîtinê ça me hêja xwend, gelê xwişk û bira Xwedê çi dike mecalê didê wekî hê gelekî ber bide. Em bêjin Xwedê se tevî cimeta xwe ye xebera Xwedê dide kifşê. Dixebite tevî cimeta xwe kêrjanî lazim e dibire, kîjanî re jî lazim e qewatê didê wekî zafî ber bide. Miqatî bihariya xwe bin gelê xwişk û bira, nebe wekî tenê navekî Xwedê nastiyê ser me be. Lê Xwedê bike Xwedê jî bivîne berê qenc. Em jî bivînin ji xwişk û bira berê qenc. Pirsa jî ji me bira bivînin, me de bivînin gelê xwişk û bira. Wekî em Xwedanê xwe xweş bên û xapandî nîbin. Nebe Xwedê neke wekî em xapandî bin, kor bin, negihîjne sozê Xwedê. Çimkî me hêja xwend Petrûs çi dibêje, Bi wî teherî derê padşatiya Xwedê wê vebe. Wekî em van xebere de neyne dîtinê, nejîn, em ê tu car nekevne nava sozê Xwedê gelê xwişk û bira. Dixe me hevekî joskî hatibe gotinê lê isan e. Bira mala Xwedan ava ve, Xwedan dawa me bike, rêberiyê me bike gelê xwişk û bira, miqatî bihariya xwe bin, xebera Xwedê de pêş de herin, bixwînin, rojiya bigirin, dawa bikin, wekî em hemû tiştî bikin Xwedanê xwe xweş bên, mala Xwedê ava ve. Şikir Xwedê re seba roja îro, van xebera jî wekî dîsa ber me vedike, çiqasî jî vedike şikir Xwedê re. Û teweqe me jî heye dîsa dawa bikin sava biratiyê, wekî Xwedê derê xeberê ber biratiyê veke şikir ji Xwedan re. Em ê dawakî bikin, bira Xwedê qewatê bide me, rêberiyê me bike, wekî berê me ye qenc hebin. Şikir Xwedan re be. Amîn. Şikir ji te re Xwedê erd û ezmên, Bavê min ê erd û ezmên, tenê tu hêjayê şikiriyê yî. Xwedê rêberiyê civîna bike, Xwedan dawa xwişk û bira bike. Dawa wan bira bike wekî îro xizmetkariyê dikin, cefê dibînin, xebera te dibêjin, dergê xebera pîroz ber cimeta xwe veke. Wekî pê wê xeberê hekîmtiyê civînê te bibin, xwişk û bira bibin, cimeta te bibe, bihariyê de bişidin, Xwedanê pîroz halêlûya em gelekî hewceyê te ne. Tu yalê me bike, wekî em nava te de bin Îsa, tu jî nava me de bî Xwedê min. Em reca te dikin, wekî tu rêberiyê me bikî Bavê min ê erd û ezmên. Çimkî em bê te ne tu tişt in û bê te em ê tu car berê qenc nedin ya Xwedê. Me were remê. Yalê me bike. Yalê me bike wekî em wan gava bavêjin. Yalê me bike wekî em bifikirin ser xebera te. Yalê me bike Xudan rêberiyê me bike em gelekî hewcê te ne û em ê tu car dîsa Xudan dibêjim em ê berê qenc nedin heger em nava te de nîbin. Qewatê bide me ya Xwedê, heşyarbûnê bide civînê, qewat ke, pîroz ke, rêberiyê bike bavo. Wekî em ew bendev in kîjan ku tu dixwazî bavo, gumana me ser navê te ye ya Xwedê. Tu gele car dixwazî bidî me, tu yalê me bike min ji te bistînin ya Xwedê. Me were remê, wekî em ji barbûna xwe textîx kin Xwedanê pîroz. Bavê min ê ezmana wekî dergê padşatiya ezmana ber me vebin. Bira navê te re şikirbûn ve, razîbûn ve Xwedê sava roja îro, sava rem û kerema te, wekî tu gunê me bîr nayînî, sava makbûna wekî te ruhê pîroz va me mak kiriye Xwedan şikir navê te re, navê me deftera jiyîna xwe de daye nivîsarê ya Xwedê, mala te ava ve, navê te yê pîroz re şikirbûn û razîbûn ve, şikir ji te re bawo em ji te razî ne, Xwedê erd û ezmên re şikirbûn û razîbûn ve heta hetayê Alêlûya Amîn şikir ji Xwedê re. Em tevî hev civaka Xwedê bizirên strana 23 strana 23. Bimînî. Rihê pîroz wê bide te şaxê bixwazî. Îsa divê werne cem azadiyê we me. Bêje Îsa ez têm cem te dawa min bike. Bêje Îsa ez têm cem te dawa min bike. Xuda me tenê dikare ji taliyê meriv azad ke. Xuda min kare te ronayê de bibe û tu şewqa Xudan bibînî û azadbûna Xudan bibînî û rastiyê nas bikî. Rastî tenê Xudan e. Îsa wê bi rûmetî bê cimeta xwe toke û tevî wana wê heta hetayê bijî. Îsa wê bi rûmetî bê cimeta xwe toke û tevî wana wê heta hetayê bijî. Îsa divê werne cem azadiyê we me. Bêje Îsa ez têm cem te dawa min bike. Bêje Îsa ez têm cem te dawa min bike. Bêje Îsa ez têm cem te dawa min bike. Navê Xwedê pîroz be. Amîn. Edlay wara xûşk birê şîren, dayê Xadê sergişka be, şikir navê Xadê re bo navê rehm û kerema Xadê, bona ewan xeberê pîroz îro me re tê gotinê bi devê biratiyê bi rehê pîroz şikir be navê Xadê re, weke em îro dibên şikir be Xudan re. Dayê Xadê sergişka be gelekî xûşk birê şîren, ev xeberê wekî têne gotinê gelekî merî bawar bike. Çimkî bawarbûna me nava pîroziya Xadê de ne, şikir navê Xadê re. Meri baweriya li Xadê tîne, zane wekî amin e, şikir navê Xudan re be. Çimkî meriv dikare bawar bike wekî Xudan rast e, ke yekî bawar bikin. Hem hemû bariyê vane gelê xwişk birê şîrin, barî isa ne çawa em dikarin mêrkîmî bêjin ku meriv pê qanûnê qedandina li ber Xwedê rast nayê hesabê gelê xwişk birê sinê, xwişk birê me ne şîrin. Lê tenê bi baweriyê, şikir navê Xwedê re gelê xwişkbirê şîrin. Meriv tu cara neke wê xilasbûnê ku Xwedê dide bi kirê xwe yê qenc, bi kirê xwe yê qenc qenc ke, xwe qenc ke. Çimkî Xwedê dide. Meriv nikare bi xwe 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 qenc ke. Lê şikir navê Îsa re wekî em bêjin bi kirê Îsa wekî me îro xebera Xwedê pîroz bihîstiye. Çimkî Pavlosê bira jî aha dibêje, dibêje ku emrê bawermenda gerekî bi azayî û hezkirinê be. Pavlos jî nivîsarê xwe de dibêje, divê ku emrê bawermenda gerekî bi azayê û hezkirinê be, kîjanî ku Rehê Pîroz bi bawerkirinê meriva pêşkêş dike. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin, çimkî em zanin xaxa jî Pavlos Birayê me yê Pawlos jî berî pêş de ewî cimeta Xwedê dizêrand, dikire kelê, lê gava xebera pîroz bihîst, çimkî bar kir. Û xaxa jî ew xeber danasîn dikir, çawa Galatiyê serê yekê rêza. Bîsistî aha dibêje, Divê wana tenê bîstû ku ew ê wextekî em dizêran niha xaxa wê bawariyê danasîn dike, kîjanî wî wextekê xirab dikir û bona min şikirî didane Xwedê. Şikir navê Xwedan re, wekî îro em jî ne kêmî Pawlos bûn, me jî carna cemaeta Xwedê dizêrand, me jî No, me jî awa gotî xirabî dikir, lê îro em xwe xwe xebera Xwedê danasîn dikin, kîjanî wextekî me xirab dikir. Îro şikir be navê Xwedê re, îro giş hemûşkê hezkirinê ye û bawerbûnê ye gelê xwişk birê şîrin. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin, çimkî gerekî merî Gerekî bawer bike. Baweran tiştekî sane gelê xwişkbirêşîn ne çetin e. Gerekî bawer bikî. Bawerbûn gelê xwişkbirêşîrin ew ji Xwedê ye. Çimkî gumana me ser Xwedê ye. Bariyê başqe tine ne. Em dikarin bêjin vê dinê de haqa bawerî heye. Meriv çi divîne wê jî bawer dike. Çend cora dikarî bêjî bawer. Ewa ya dinê ye. Lê heye tenê bawerî. Ewa Peymana Nû de hînkiriya şandiya bona Îsa Mesîh tê fehmkirinê ew baweriya me ye nava pîroziya Xwedê de. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Şikir navê Xwedan re. Ez ê bixwînim Efesî. Efesî serê çara rêza pênca Ne ez ê çara jî bixwîne. Efesî serê çara rêza çara pênc û şeş em ê bixwîne. Şikir navê Xwedan lê ewa me fikra me seriya rêza pênca be. Aha dibêje divê Eva bona ew cewakî em hemû jî bedenek in. Şikir navê Xudan ra gelê xwişk birê şîrin. Îro em civîna endemê civîna Xwedê ne. Şikir navê Xudan ra. Eva gi bawerî ye gelê xwişk birê şîrin. Ewra ça dibêje? Dibêje Efesî serê çara rêza çar Heta şeşî pê re aha dibêje divê çawa beden yek e û rih yek e û hûn jî guman gumanekê re hatine gazîkirinê. Xwedan yek e, barî yek e, nixumandin nixumandin yek e, Xwedê yek e. Ew bavê hemiya ye ku ser hemiya re ye, bi hemiya xwe dike û nava hemiya de ne. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Em dibînin wekî rêza pênca aha dibêje divê Xudan yek e. Psio Xudanek e şikir be navê wî re. Îro Xudan nav me de ne. Îro Xudan rêberiya me dike şikir be navê wî re. Paşê divê barî yek e. Tenê barîk e. Ew bariya ser Xwedê ye, şikir navê Xwedan. Îda bariyê dinê tişt tune. Cimeta vê dinê çi divîne wê jî bar dike. Lê îro me bawer kiriye wekî bariya me gumana me ser Xwedayê me Îsa Mesîh Nûranî şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin. Û dibêje nixumandin yek e, Xwedê yek e. Îda Xwedê başqê tune ne. Tenê şikir be navê rakîro. Xwedayê erd û ezmên îro sax e, îro me rêberî dike. Dixwaze wekî em hemû hemû gunê xwe vegerin, bawar bikin û hezkirinê de bijîn. Şikir navê Xwedan re, azaya Xwedan de bijîn. Şikir be navê wî re gelê xwişk birê şîrin. Em divînin berî pêş de wekî cemata Xwedê, cemata Xwedê bawar dikir. Şikir navê Xwedan re. Ez ê ewekî jî bînin wekî qenckirina xulamê sereskerê Romayê gijî zanin gelê xwişk birê şîrin. Ewa bajarê Kefernûmê de bû. Romayê dima nêzîkî sed esker bin destê wî dabûn gelê xwişk birê şîrin. Em xaxa divînin me xandiye divê carekê nişkê ve xulamê wî hezkirî gelekî te'l ket nexweş ket awa gotî lê ewî zanibû ew pê hesiya wekî Îsa Mesîh Kefernûmê dane ewî çend hevalêd xwe şand Çend hevalê xwe ye Cihû şandine pey Îsa Mesîh, ew bê mala wî xulamê wî qenc ke. Çimkî ewî pê hesiyabû wekî Îsa Mesîh qenc dike. Lê ewî bar kiribû wekî Îsa wê qenc ke. Çimkî bariya wî hebû, bar dikir û bihîstibû wekî wî şeherî dane. Eva Cihû awa gotî, Lez û bez rabûne çûne cem Îsa. Îsa tevî wan rabû çû ber bi mala seresker. Hela hê, em zanin wekî hela hê Îsa Îsa negihîştibû mala wî, ewî xulamê xwe şand. Em zanin di vira nivîsare xebera pîroz şande pêşiya Îsa ku bêjne wî. Bêjne Îsa, Cefê nebîne Xudan, ez ne hêjayî wê yekê me. Wekî tu bêyî mala min, seva wir min xwe layiq te layiqê te hesab nekir ku bêm pey te. Ewî xwe layiq hesab nekir, ew xwe nimiz hesab kir. Lê tenê xeberekî bêje, xeberekî bêje wekî xulamê min ê qenc be. Ewî çi got? Got lê tenê xeberekî bêje xulamê min ê qenc be. Ew seresker ewî bihar dikir. Wekî Îsayê qenc ke. Çimkî bihariya wî hebû. Ewî navî de biharî hebû. Ewî zanbû wekî Îsa vî şeherî de ne. Qenciyê dike. Hemû tişt bi destê Îsa ye. Ewî zanibû. Gelo çira xwe xwe neçû? Lê gotê ku me xwe negirt. Ewa gotî ne nikaribû biçe xwe gunekar hesab dikir. Lê gotê ku tenê gotê lê tenê xeberê bêje û xulamê min ê qenc be. Ku tenê xeberekî bêje. Ne ku were ser dua bike, ne ku were tiştekî bike. Ku tenê xeberekî bêje. Îro gehekî xebera Xwedê îro Rehê Pîroz me re dibêje bar bikin gelê xwişk binêşînin. Bariyê ve girêndane. Em ê jî qenc dibin. Yê meriyê bar dike bi xeberê Xwedê qenc dibe. Şikir navê Xwedan re. Bira dayê Xwedê ser me gişka be. Wekî Em bi bariyê qenc bûne şikir navê Xudan re. Isa jî a gava Îsa ev xeber bihîst, ecêbmayî ma û got, Çi gote cemeta dor berê xwe? Îsa ev xeberê wî bihîstin yê seresker û cemeta dor berê xwe re Xwe got, Ez nava cemeta Îsraêl de geriyam, lê min bariyekê aha nedît. Îsa xwe xwe got, ku ez haqa nav Îsraêlê de geriyam cema nav cemet, min barîkê ha nedît. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin, bira bariyê bira nav me de qayîm qedîm be, bira em kêmasiyê nebin bariyê de gelê xwişk birê şîrin. Em zanin da pey re xulamê seresker vegerene mala axê xwe, dîna xwe danê çi? Wê xulamê axay delal qenc bûye, Îsa ew bi xebera xwe qenc kir. Weke bariya û gumana seresker. Îsa çira qenc kir? Çimkî ewî bariya wî seresker dît. Weke bariya wî qenckira wî. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Bira merî bihar bike. Îro ne bona ne ber hesava ye ne rojê dinê ne îro roja bihariyê ye gelê xwişk birê şîrin. Çimkî merivê vê dinê çi divînin wiya jî bar dikin. Çi ber çava divîne wiya bar dikin. Meriv heye diçe nexweşxaneyê, diçe cîkî wekî awa nexweşekî xwe dibe cem doxdirekî, cem hekîmekî bariya wî lê tê û jê re ew ew meriva wî merivî de amin e. Çimkî çi ber çavê xwe dîtiye. Lê merî wekî bariya me ser Xwedê ye îro. Îro Xudan me re rê vekiriye. Îdo îro Xudan em zanin wekî me re Xilaskar şandiye Îsa Mesîh. Yê bawer bike wê xilas be. Wê rehê wan xilas be. Bira Hemû tişt weke bahariyê be gelê xwişkbirê şîrin, weke em bahar bikin em ê xilas bin. Bira dayîn Xwedê ser we gişka be gelê xwişkbirê şîrin. Em zanin Pavlos jî me çayê ja got berî pêş da gelê xwişkbirê şîrin Pavlos jî hela bahariya wî ya dinê bû. Çimkî ewî ji dinê standibû hezkirin û barî jî ji merivê vê dinê standibû. Lê gava ewî rastî Îsa hat, gava Îsa tev xeber da, gava xebera pîroz bihîst bi reyê pîroz, şikir be navê Îsa Mesîh re, hingê ça divê xebera pîroz, xebera temiz, îro Îro dilê me ketiye ça mîna tîrekê dilê cimatê diket gava Îsa bestê de danasîn dikir cimatê dibîst. Cimatê gava dibîst got ku mîna tîrekî dilê gişka dike çimkî Îsa tevan xeber da. Îro Rehê Pîroz me re xeber de. Îro ew Rehê Pîroz me re xeber de mîna tîrekê dilê me dikeve. Îsa jî Pawlosê bira Zeverî gava xebera pîroz bihîst. Wextekê dizêrand, wextekê xirav dikir xeberê, lê digot van axiriya wedê bihîst xaxa danasîn dikir. Çimkî bawer kir. Şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Bira dayê Xwedê ser me gişka be. Em isa jî dibînin wekî gelê xwişk birê şîrin peymana kevin de jî ew awa gotî pêxemberê Xwedê jî bar dikirin awa gotî hemû jî bi bariyê şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Bira îro ew xebera pîroz sax û sax e û zor e û her Derê ye şikir be navê wê re gelê xwişk birê şîrin. Çimkî me gava xebera pîroz bihîst ça bîna kanîke kete nava me û emrê me de ronayî bû. Îro îro emrê me ronayî standiye bi bariya gumana ser Xwedê. Şikir navê Xwedan re. Bira dayê Xwedên ser we gişka be xwişk-birê şîrin. Rast e em vê dinê de dijîn. Rast e em vê dinê de digerin. Kes nizane çiqa em ê ser vê dinê bijîn. Bira jîna me, gumana me, bariya me ser Xwedê kêm nebe. Bira nigê me mala Xwedê de kêm nebe. Çawa Zebûra de divê divê ez maşoqê dîndara maşoqa mala te me şikir be navê Xwedan re. Bira nigê me mala te neqete şikir navê Xwedan re. Gelê xwişk-birê şîrin. Îro me hinekî bona bahariyê xeber da, baharî gelê xwişk birê şirin hezkirinê ve girêdaye çimkî ne Pavlos jî got ne got Pavlos xeberê xwe pîroz da jî dibêje divê em mêrkîmî dibêje ku meriv pê qanûnê qedandina li ber Xwedê rast nayê hesabê. Lê tenê bi barkirinê meriv tu cara nikare xila wê xilasbûnê ku Xwedê dide bi kirê xwe yê qenc, qenc be. Merî nikare. Gerekî bi azayê û hezkirinê hezkirinê bi azayê û hezkirinê be. Kîjanî ku bi Rihê Pîroz bi barkirinê meriva pêşkêş dike. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Îro Rihê Pîroz nav me de Rêberî dibe. Bira dayê Xwedê ser gişka be. Bira îro ew rayê Xwedê nav me hemûşka da be. Şikir navê Xwedan ra. Em hemûş divîjin wekî dibên wekî nivîsar divê nivîsar divê wekî Birayîm Isa Xwedan Bariya xwe anî wekî Xwedan ew bariya wî jê re rast hesav kir. Şikir navê Xwedan re. Bira îro Xwedan nav me de kêm nîbe. Bira dayê Xwedê nav me de be. Mizgînî, mizgîniya Xwedê îro nav me de ne. Hine meriv wê mizgîniyê rast e dibên lê şerm dikin. Lê îro Xwedan ew şe rehê şermkirinê nedaye me. Îro em mêrkîmî dikarin bêjin gumana me ser Îsa Mesîh ye, ser Xwedayê me yê jor e, çimkî bariya me nav pîroziya Xwedê de ne şikir navê Xwedan re. Bira dayê Xwedê ser gişka be. Ez razîbûnê didime Xwedan wekî roja îro em tev zarokê xwe Tev xwişk û bira pesnê Xwedan didin, xebera wî danasîn dikin, şikir navê Xwedan re. Bira îro em dengê xwe kêm nekin. Bira îro dengê me ney birînê. Ne ew wext em xwe ker kin. Îro wextê gotinê ye, wextê bihîstinê ye û bariyê ye, şikir navê Xwedan re. Bira dayê Xwedê ser wa gişka be, ser hemûşka be. Esa ji ser û bira wekî roja îro bira me re ev yek fesal kirine wekî em van xebera dibên şikir navê Xwedan re em razî ne hemû tiştî û Xwedayê xwe razî ne bona van kirê wî şikir be navê Xwedan re. Dayê Xwedê ser wa gişka be. Bira ronaya Xwedê mala wa de kêm nebe. Bira daha duristgê Xwedê berî pêş de li diyara ezmana rihanî me kiriye bira îro jî me be û ser me kê nebe çimkî daha duristgê Xwedê ser me ye şikir navê Xwedan re. Were em ber Xwedê taw bin, rica kin, gazî navê Xwedê kin. Yê bariyê de kêm e bira Xwedê hewarê bê qayîm qedîm ke. Sist bin, yê sist bûye, bira Xudan qewatê bide wan da, dayê Xwedê ser we dua bikin. Şikir navê Xudan re, şikir navê te re Bavo, şikir navê te re Xwedayê erd û esman. Em razîbûnê didine te Îsa, bo nava rem û keremê te Xudan. Bira navê te pîroz be Îsa. Îro ew xeberê te yê pîroz têne gotinê. Bi rihanê Xudan. Bira ser textê dilê me bê nivîsarê şikir Xudan. Şikir be navê te re Xudan. Îsa jî Xudan. Ez te razî me Xudan. Wekî roja îro te ez dîtim anîm ser mala xwe Xudan. Ew ê Xudan. Ew çi tiştê xirab hene te ji min dûr xe Xudan. Bira tenê zarê min Xudan. Pesnê te bide Xuda. Bira tenê Xwedayê min ê şîrin. Bira tenê destê min bilind be. Zarîniya min gazî navê te kim Xuda. Şikir navê te re Xuda. Bira dayê te ser me xwişk û bira gişka be Xuda. Ser neferê me Xuda. Ser zarokê me Xuda. Ser dê û bavê me Xuda. Ser neferê gişka Xwedayê min ê şîrin. Şikir navê te Reîsa. Xwedayê min ê şîrin. Bira dayê te say ser civînê be, se biratiyê be Xweda. Ku derê jî bira tune ne Xweda. Tu wira bira hazir ke, wekî xebera te danasîn kin Xweda. Heye cî wekî hewciyê biratiyê ne Xweda. Lê şikir navê te re Xwedayê min ê şîrin. Çimkî tu çavê te ser gişka ye Xweda. Tu tu ciyekî nahêlî Xweda. Hemû ciya Xuda, ser topraxa dinyayê Xudayê min ê şîrin, navê te tê gotinê Xuda, xebera te tê danisînkirinê Xuda û navê te yê pîroz tê qenckirinê Xuda. Şikir navê te re Îsa Xuda, şikir zoraya te re Xudayê min ê şîrin. Îsa jî ez razîbûnê didime te Xuda, bona van xebera Xuda, wekî roja îro tu dilê me re xeber didî Xuda. Şikir navê te re Îsa, şikir zoraya te re Xuda. Kîjanî Xuda? Bariyê de kêm e Xudan. Tu bariyan zêde ke Xudan. Çimkî bariya me tu yî Îsa. Çimkî gumana me tu yî Xudan. Şikir navê te re Xudan. Kîjanî ser riya te sist biya Xudan. Bira dayê te ser wan be Xudan. Tu riya wan rast ke Xudan. Çimkî rastî keye tu yî Xudan. Şikir be te re Xudan. Şikir navê te re Îsa Xudan. Bira dayê te ser me gişka be Xudan. Bira navê te pîroz be. Bav û Kureyê pîroz. Alêluya. Amên. Şikir navê Xudan ra bira dayê Xwedê ser wa gişka be, ser gudara û ser hazira. Şikir navê Îsa ra. Hatime îro Xwedanê min li mala te Dilê min tijî Kul û derdê di vê dinyayê Hêsir çavê min Kes nikare min xilas ke Destê xwe dirêj ke Xwedan xwe yê min. Li zanim Îsa baweriya min li ser te ye Emrê pîroz tenê Îsa li cem te ye Tu nûra Xwedê hewara min û gaziya min Her gav şikirî Xwedan xwe yê min. Reca min tenê Xwedan îro ji te heye ku ev tim her gav haziriya te de hazir bim destê te bigirim. Xana te da ez bimaşim tu emrê min Xwedan xwe yê min. Hatime îro Xwedanê min li mala te Dilê min tijî Kul û derdê di vê dinyayê Hêsir çavê min Kes nikare me xilas ke Destê xwe dirêj ke Xweda xwe yê min. Li zanim Îsa baweriya min li ser te ye Emrê pîroz tenê Îsa li cem te ye Tu nûra Xwedê hewara min û gaziya min Her gav şikirî Xwedan xwe yê min. Reca min tenê Xwedan îro ji te heye ku her tim her gav haziriya te de hazir bim destê te bigirim Xana te da ez bimaşim tu emrê min Xwedan xwe yê min Tu emrê min Xwedan xwe yê min. Edlaya Xudan Xwedê zor û zêndî li we hemiya, gelî xwişk û birayêt min a ezîz û delal, gelî gudar û temaşevanêt hêja. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be, nava vê civînê de, nava vê nimêrjê de. Xudan Xwedê bi rastî jê hêja ye wekî ji me her yek bi dil û cehd pesnê navê wî bide, dîndara wî şa be û eşqî navê wî bistrê. Her tenê ew hêja ye. Wextê temambûna civîna me nêzîk dibe, lê berî ku em diha bikin xemê dilê xwe, nêt û meremê xwe, nava diha di rozgê xwe de Xudan Xwedê xwe re bêjin, ez dixwazim gelê xwişk û bira ji nivîsara pîroz bînim ziman gotinê Xudan Xwedê me. Issa jî ez bawer im wekî ev gotinê pîroz ku hatine gotinê îro wê bona me tu kesî badîhewa nîbin. Ez bawer im ji me her kesê bona xwe şîretê baş ji van nivîsarê pîroz hilde. Çimkî gotinê Xwedê ne mînanî yê însan in. Merivekî nav û deng ku bi hesabê dinyayê issa jî Nava miletê Rûs de Aleksandr Sergeyevîç Pûşkîn gotineke ha got derheqa nivîsara pîroz de. Got em çi bêjin çi jî bivnîsin tu tişt nivîsara pîroz baştir û çêtir ne tê gotinê ne jî tê nivîsarê. Em ji nivîsara pîroz zêdetir tu tiştî nikarin bidin însên. Çimkî nivîsara pîroz gelê xwişk û bira nek eva em bêjin 100 sal e yan 200 sal e yan 1000 sal e. Gotina Xwedê ji benî Adem girtî heta roja îroyîn ew gotina wan gotina de ruh û jiyan heye. Gotinê Xwedê tu car deya naçin û ne jî wê betal bin. Her gotineke Xwedê tê de heye ruh û jiyan. Issa jî Dostoyevskî got, got wey li wî miletî bê xebera Xwedê. Ew miletê bê xebera Xwedê ye, ew milet undabûye. Lê gelek îro meriv gotinê Xwedê davêjin pişt guhê xwe, gava dibihên jî dilê xwe dikin kevir. Dilkevirbûn dibe ber bi undabûnê. Dilkevirbûn pêştirî ziyan û zirarê tu karê nade meriv. Xudan Îsa nava hînkirina xwe de gelek bendê wî zemanî de got. Geleke re got. Ew meriv Fîrisî bûn, qanûnzan bûn, yê ku însane bîlan zane bûn, issa jî merivê dorberê wî. Ewî hemiya re ev xeber got. Got heger hûn bawer nekin ku ez ew im yê ku wê bihata, hûn ê nava gunê xwe de bimirin. Serheşkî dibe ber bi undabûnê. Merivê serheşk wê nava gunê xwe de bimire. Îro gelek meriv texsîr dikin evê nivîsara pîroz. Lê em zanin gelê xwişk û bira wekî ev gotin nek tenê ser rûpêlê kaxazê hatiye nivîsarê wekî bende bixwîne xwe re zanebûnê qazanc ke. Ev yek hatiye nivîsarê wekî emr û jiyana meriv biguhêze. Ez îro destê zorê ne jî hûn tu kes ji me nikare binyata me ya merivayê biguhêze. Dixwazî meriv pê zincîr û qeyda girêdî tu nikarî binyata wî biguhêzî. Her tenê xebera Xwedê dikare binyata meriv biguhêze. Em zanin Yuhenayê nixumdar derheqa Xudan Îsa de çi şadetî da. Yuhena merivekî pîroz û bihurtî bû. Xwarin xurekê wî hingiv û kuliyê çolê bû. Xwekirina wî jî sitara wî kinca lê ji pirça devê û qayîşa çerm pişta wî bû. Ewî got, Ez ew im yê ku hatiye şadetiyê bide derheqa wî de yê ku pey min tê. Ez ew im yê ku hatime wî Îsraîlê ve bibime eyankirin. Ewî got, Ez ne hêja me, ne hêja me berî wî ta bim û benê çarixêt wî jî vekim. Em zanin Yuhana, Yuhanayê nixumdar pêxemberê Xwedê bû. Ew merivekî pîroz û bihurtî bû û gelek nava hebandina de dîn û ola de Yuhanayê nixumdar çawa pêxemberê Xwedê tê qebûlkirinê. Lê çi feyde, çi komek te re hevalê hêja, heger tu îro Yuhana qebûl dikî çawa pêxemberê Xwedê, lê gotinê Yuhana derheqa Îsa Mesî de tu qebûl nakî davêjî piştguhê xwe. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be. Gotinê îro ew qedrê Xwedê zane yê ku baweriya xwe kurê wî tîne. Îsa Mesî ev xeber gotin. Got yê qedrê bavê zane ew qedrê min digire. Yê ku qedrê min digire ew qedrê bavê min ê ezmana digire. Yê ku baweriya xwe gotinê min tîne ew baweriya xwe gotinê bavê ezmana tîne, çimkî ez xwe bi xwe tu tiştî nabêjim û nakim, çi ku dibêje dike bavê min ez wî tiştî dikim. Gelî xwişk û bira, gelî gudar û temaşevanêt hêja. Meremê nivîsara pîroz, meremê Xwedê ev e. Wekî tu xilas bî, wekî axirî aqûbeta te tevî Xudan Xwedê be. Îsa bona kêf û hewesa xwe nahat ranebû ser xweç û Xwedê hebandin hevalê hêja gudar, gudarê delal, duşimîş nebe wekî mijûlbûn û pêşek e. Xwedê hebandin ew jiyanek e, ew pêşkêşa heta hetayê ye. Bawer bike ew pêşkêş wê destê hemiya jî nekeve. Heger tu îro dilê xwe ber Xwedê venekî bi dil bivî kevir, te destê xwe wê pêşkêşê kir. Te tiştê ku heta hetayê ye tevî tiştê wedelû vê dinyayê guhart. Gelê xwişk û bira, bira Xwedê qewetê bide me, em çawa qûlê Xwedê serwext bin û ane gorî vê nivîsara pîroz van gilî gotinê Xwedê dilê xwe de xweyî kin. Ez cîkî dixwazim ji nivîsara pîroz bixwînim û piştî Xwedê em ê diha bikin. Ev yek nivîsare Padşatiya ewlin, kitêba Şimûêle ewlin, serê sisiya rêza ewlin de. Ez ê piştî Xwedê bi zargotin bêjim û paşê ez ê cîkê rêzekê bixwînim û em ê diha bikin. Şimûêl merivê Xwedê bû, ew pêxemberê Xwedê bû. Em zanin wekî merivê mînanî Şimûêl nava miletê Îsraêlê de tune bûne. Çimkî ew ew kes bû ku hin pêxember bû, pêxemberê Xwedê bû, hin jî ewî Xwedê re xizmeteke isa dikir çi ku hakima diket bikira. Xwedê ew bijartibû xwe re nek tenê pêxember, Xwedê ew bijartibû xwe re çawa hakim ser miletê xwe yê Îsraêlê, ewî dîwana miletê Îsraêlê dikir. Em zanin wekî Şimûêl kurê Hanay bû. Hanay jî ew dayik bû ku hate xwana Xwedê Bi dilê kesir û girî ber Xwedê tabû, hêsir barand, dilê wê tijî, Xwedê dengê wê bihîst. Ewî wî wextî ji Xwedê reca kir wekî Xwedê ewledekê bide wê. Xwedê dengê wî bihîst û ewê Xwedê ra soz qirarekî ha da, got, Ya Xwedê, ew tifalê ewledê ku tu bidî min, ez ê wî te vegerînim. Yanî ez ê wî te re tê me pêşkêş. Ew êsa kir. Hetanî Şimûhêl biçûk bû, hetanî ber dilê diyê bû, şîr dixwar, gava ji şîr hate girtinê, Hanay ew anî xwena Xwedê. Ew ê ew spartî Xwedan Xwedê kir. Wekî xwena Xwedê de Xwedê re xizmetê bike. Ez çi dixwazim bêjim gelê xwişk û bira. Em gelek car derheqa wan sozê ku em didine Xwedê gelek car em amin namînin. Em bîr dikin me çi soz Xwedan Xwedê re daye û çik ad qerar tevî kiriye. Gelek xwişk û birayêt me miva girtî gelî xwişk û bira em bi avê hatine nixwandin, nixmandin, me Xwedê re ad qerar kiriye, soz daye wekî timamiya rojêt emrêt me ye ser vê rûbarê dinyayê Berê me wî da be, em tenê heyra wî da bin, qirar û qanûnê wî bînin serî, anegorî gotina wî û emrê wî rabin rûnên. Lê gelek car feqet em wan yeka bîr dikin. Ez derheqa vê yekê de dibêjim gelê xwişk û bira, pêşê xwe re dibêjim, paşê jî we re. Werên em hişyar bin. Werên em ça zarokê Xwedê serwext ser hişê xwe de bên. Rast e, bi xûn û goşt em ji vê dinyayê ne, lê bi ruh e em nefsê ve ji vê dinyayê nînin. Em para Xudan Xwedê ne. Werên em meremê binyata merivayê neqedînin, lê xwestina ruh e, xwestina Xudan Xwedê ku heta hetayê ye em biqedînin. Gava em ber riyê Xwedê bisenin, ber dîndara wî, ji wî venekişin, şermî nebin. Bira Xwedê qewatê bide me her kesî. Û Şimûhêl xana Xwedê de mezin dibû. Îdî bû xişîm, îdî gihîştî bû wek xortekî. Ewî rojekê deng bihîst xana Xwedê de. Xwedê deng da wî got Şimûhêl, Şimûhêl. Şimûhêl rabû ji cihê xwe ber bi Îlyas serekayîn çû. Çû got Te gazî min kir. Îlyas got na, min gazî te nekiriye. Got vegere, here ciyê xwe de pal de. Gava Şimûêl çû ciyê xwe de pal da, careke din ê ew deng lê kire gazî, got Şimûêl, Şimûêl! Şimûêl rabû careke din ê ber bi Îlyas Kahîn çû, got, Te gazî min kir, va ez hazir im. Îlyas got, Na, min gazî te nekiriye, here serê xwe dayne pal de. Cara sisiya Xwedê deng da, got, Şimûêl, Şimûêl! Şimûêl rabû dîsa ber bi Êlyas çû, got, Bavê min, te gazî min kir, va ez hazir im. Wê demê Êlyas kahîn fehm kir wekî ew Xwedê ye ku deng dide û jê re got, Go here serê xwe dayne pal de, gava ev denga te bike gazî, bê bêje Xudan xulamê te te dibihê. Ez wê rêzê dixwazim piştî Xwedê bixwînim. Xwedê careke din hat û deng da û got, Şimûêl, Şimûêl! Û Şimûêl got, Bêje Xudan, xulamê te dengê te dibihê. Û Xwedê gote Şimûêl, Va vê yekê. Ez ê Îsraîlê de bikim, herçê ku bibihê wê zingînê her di guhê wan bê. Gelê xwişk û bira, ez dixwazim nêta dilê min ew e, gelo îro em hemû wî dengê Xwedê dibihên? Şumêl merivekî wisa bû wekî tiştê ne bi ber bi çav, ber bi çavê meriv, xizmet Xwedê ra dikir xana Xwedê de. Îlyas kayînê Xwedê bû. Lê Xwedê nêta dilê xwe, meremê xwe, ne kayînê xwe re eyan kir, lê ewî xortê xişîm re. Gelekî eseyî ye ev yek gelê xwişk û bira. Wekî em nava tiştêd ne ber bi çav de Xwedê re xizmetê bikin û vê yekê de Xwedê re amin bin. Vê yekê de amin bin Xwedê re. Gava em vê yekê de tiştê biçûk de Xwedê re amin in, Xwedê hîngê sirra xwe wê me ve eyan ke. Gelek meriv hene qayil nînin wekî xizmetê bikin bi wan tişta ku bi bi çavê meriv nayê kifşê yanî ber çavê meriv nayê kifşê xuya nabe. Gelek car em xizmetê dikin, em dixwazin ew xizmeta me aliyê meriv de bê dîtinê wekî meriv qedr û hirmetê bidine me. Em bi vê yekê xwe re nav qazinc kin. Xizmeta ha bêfeyde ye merivêsa êdî heqê xwe standiye. Xazil li wî merivî yê ku tiştêd biçûk de amin e, Xwedê hîngê wê ser tiştê mezin bide kifşê. Ka binihêrin kahînê Xwedê, merivê Xwedê yê bijartî, Êlyas, kahîn, ew serekkahîn bû. Tenê îzna serekkahîn hebû salê carekê têketa pîrozgehê, salê carekê kê derê bû sindoqa peymanê. Yanî qutî, wê qutiyê dabû jî selê kevirî, ser kîjana dehe temî bû nivîsar, mana bû nivîsar, xwarin xule xurekê miletê Îsraêlê ku nava 40 salî de wana beriyê de ew mana xwar. Û isa jî şiva destê Aharon ku şîn bibû, belç dabû. Ev hemû bûna Îsraêlê şadetî bû wê qutiyê de bû û Xwedê ser wê qutiyê jî du kêrûb, du kêrûbê Xwedê sûretê wan ser qutiyê bû û Xwedê orta wan her du kêrûba de dihate xuyakirinê xwe eyan dikir miletê xwe re û meremê dilê xwe Îsraêlê re digot. Lê îjar em dibînin wekî Xwedê sirra xwe bi zarê xortê xişîm Şimûêl dide eyankirinê. Îro Xwedê rû sifeta nanêre. Tu yêpîskoposî, tu şandî, tu berpirsiyarî yan tu xizmetkarî. Xwedê îro dilê te dinêre. Tu Xwedê ve girêdayî. Çimkî Xwedê bêje nek tu berpirsiyarî, nek tu xizmetkarî, nek tu yêpîskoposî, nek tu şandî kerem ke têkeve padşatiya min. Wê bêje Tu xwezelî xulamê min. Kerem ke têkeve padşatiya min. Ewî got xulamê min. Xazil li wî merivî yê ku îro xulamtiyê Xwedê ra dike û bi wê xulamtiyê Xwedê kirinê ra meriv ra xulamtiyê dike yanî xizmetê dike ji bo navê Xwedê. Û wê xizmetê wî karî dike nek wekî meriv va bê kifşê, lê wekî Xwedê xweş bê. Bi wê rabûn rûştandina xwe navê Xwedê rûmet ke. Gelê xwişk û birayêt delal û hêja. Xazilî ye ew meriv, xazilî ye ew meriv yê ku tevî Şimûêl dikare bêje, Bêje Xwedan, xulamê te dengê te dibihê. Hetanî vî dengî tu bibihê, Xwedê dixwaze tu wî tiştî de amin bî ewî çi îro spartiye te. Cihê bilind negere lê rûnê lê bisenî. Xwe nimiz bigire. Wî şixulî bikire bike çi ku nimiz e ber çavê însên lê bilind e ber çavê Xwedê. Ka dîna xabinê me hêja derheqa Yuhena de got, ewî çi xwe dikir û çi dixwar, kulî û hingivê çolê. Pirça devê kinc lê bû, qayîşa çerm jî piştê bû. Lê Xudan Îsa derheqa Yuhena de got, ku ji pêxembera, ji benî Adem girtî heta rojê îroyîn wî zemanî, Ji nava pêxembera de yekî Yuhena meztir nebûye. Lê yê padşatiya Xwedê de yê herî biçûk wî meztir e. Bînin bîra xwe Xudan Îsa çawa xwe xwey dikir. Ewî çawa digot Isa jî xwe xwey dikir. Bi vê yekê jî radibû rûdinişt. Ewî ew şixulê nimiz kir. Çi ku gerekê xulama bikira. Ewî nigê şagirtê xwe şûşt û bi pêşgîra pişta xwe temiz kir. Gelo îro ji me kîjan hazir e ji bo navê Xwedê van yeka bike? Nek tenê pirs ser nikşûştinê ye gelî xwişk û bira. Pirs ser wê yekê ye wî tiştê nimiz bikî. Çi ku ber çavê însên nimiz e lê ber çavê Xwedê bilind e. Min serhatîk bihîst. Bibaxşînin diqe me cî nîne ez vê serhatiyê dixwazim bînim ziman. Lê ev serhatî derseke baş e bona me hemiya. Weletekî Hîviyê bûn wekî wê padşayê wan biqeside û cimata wê derê gelekî isa ber xwe diketin, wekî em bêjin yêra ku padşa wê lê bisekine ça lazim e temiz nîne, baş nîne. Û duşinmîş dibûn ça bikin wekî padşa xweş bên. Kin gotî çiqa destê wan hat û wana ew cî ew yêr temiz kir. Gava padşa hat wan sekinî û dîna Xwedayê wekî hebû cî yêr wekî gelekî qirêj bû. Ewî xwe xwe bi destê xwe pîne hilda, ewî cî yê ra qirêj paqij temiz kir. Go ne ew tişte eyb çi ku ez dikim, eyb ew yek e wekî padşa nava qirêjê de bijî, nek wekî padşa qirêjê temiz dike. Padşa re eyb e wekî nava qirêjê de bijî, nek wî re eyb e wekî cihê padşatiya xwe yê re ku lê sekiniye temiz ke. Bira Xwedê qewatê bide me, gelê xwişk û bira. Em zanin wekî em kayînê Xwedan Xwedê ne, Xwedê isa jî em xwe re jibartine çawa padşa. Bira navê wî pîroz be. Werên hemû pirsê xwe de em xwe xwey kin, çawa merivê Xwedê maqûl, merîfet, terbe, giran, çawa zarê padşatiyê. Û isa jî em bîr nekin wekî em kayîn in Xwedê gazî me kiriye wekî em xizmetê bikin. Em hemû pirsê xwe de Xwedê re amin bin. Û ew tiştê çi ku nimize. ber çavê mêriv, hazir bin wan tişta jî bikin. Gelê xwişk û bira. Xwedê muqabilî kubar û babaxa ye. Ew însanê ku ne hazir e tiştê nimiz bike, oksan ew kubar û babax e. Heger Xudan Xwedê, Kurê Xwedê, Padşê Padşaya, ji bo û min û te xwe nimiz kir, kete qalibê însên wek xulamekî hate rûbarê dinyayê, xizmet hemiya ra kir çûk û mezina ra sûret sifeta nenêrî. Ewî bi rabûn rûştandina xwe da îzbatkirinê û ew me re heye mesela qencê nexşê pîroz, wekî ew nexşê pîroz li me hemiya gerekê bê. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be. Em ê niha gelê xwişk û bira bona xemê dila diha bikin. Yuhana Yuhanayê Mizgîndar ha dibêje, Serê şanzda rêza 27 de ha nivîsare, Xudan Îsa got, Go Bavê Esmana we hez dike û hûn çi wî bixwazin ew ê bide we, çimkî hûn min hez dikin. Hûn go min hez dikin, lema jî Xwedê wê we bibihê. Bira Xwedê hezkirina me her kesî hindava Xudan Xwedê me de helayê qewîm qedîm ke usa jî bawerî gumana me. Usa jî Pawlosê şandî dibêje, Herdem û hergav, gava hûn ber Xwedê disekinin, bi razîbûn û şikiriyê, nêt û meremê dilê xwe ber Xwedê vekin û Xudanê heqiyê wê edlayê têke dilê we. Îro nêt û meremê dilê me hemû Xwedê ve eyan in gelê xwişk û bira. Werên em fedî nekin. Em gerekî ji gunê xwe şermî bin, ji diha dirozga şermî nebin. Bira navê Xudan Xwedê pîroz be. Bira Xwedê qewetê bide cimata xwe. Em Xudan Xwedê xwe re xizmetê bikin û dengê wî pîroz bibihên û gava dibihên bi dil nebin kevir. Bira navê wî pîroz be, ew hêja ye. Wî re rûmet, wî re pesindayîn, wî re şikirî, wî re qedr û qîmet, hurmet û siyanet heta hetayê navê wî pîroz be. Amîn. Em deha bikin. Ya Xudan Xwedê Heq, Bavê me yê esmana, Padşê padşa, Xweyê xweya, Bavê bava, Xudanê xudana, ez şikiriya xwe te tînim, Rêberê min ê qenc, Xudan Xweyê min, Serwêr û Xilaskarê min, Şivanê me yî delal û pîroz, bira navê te bimbarek û pîroz be ya Xwedê. Tu heq û pîroz î, tu bilindcî dimînî fêza ezmên de, usa jî dilê milûk û şikestiya de. Bira navê te pîroz be bona cimata te, bona evê civîna te ye pîroz ku te bi xûna Îsa Mesî xwe re qazinc kiriye. Şikir te re xweyê min Îsa Mesî, berxê Xwedê yê pîroz û şîrin, tu yê bê leke bê qisûr î. Bira navê te bimbarek û pîroz be nava emrê her zarokeke te de Xwedayê min. Ez ji te ji Xwedê xwe gelekî razî me bona xeberê te yê pîroz ku îro hatine gotinê. Bira ev xeberê te jiyan û ber emrê me de pêş bînin. Ya Xwedê dilê me yê gunekar xwe re razî ke ez hîvî te dikim, min gunekarî jî bibaxşîne Were remê, bide xatira navê xwe û qedrê xwe. Destê xwe dirêjî cimata xwe ke. Wekî vî zemanê xirab de Xwedayê min, em bê leke bê qisûr ber te ta bin. Xweyê min, nek tenê rû Yûhena çawa got, Ez jî xwe layiqî te navînim, ez xwe hêjayî padşatiya te navînim, ez xwe hêjayî xebera te ye pîroz jî navînim Bavê Esmana. Bira navê te pîroz be, her tenê tu me her kesî dikarî hêjayî padşatiya xwe kî. Bibaxşîne me, nêt û fikrê me teva eyan in. Xweyê min, me çi kiriye, çi gotiye, çi nêt û fikir dilê me re derbas bûne, ku te xweş nehatiye, boy xatirê navê Îsa Mesîh, bavêje ber bexşa xaç û xûna wî ye pîroz. ku seva me hatiye rêtinê me hemiya bibaxşîne. Xudanê min, em çawa însan timê hewcatiya xwe te de dibînin. Tu gumana me yî, tu emrê me yî, tu me re armanca jiyanê ya Xwedê. Em te sitar bûne û te sekinîne. Bira navê te bimbarek û pîroz be. Tu îro dilê cimata xwe zanî. Her xwişk û bira, kiçûk û mezin te ve eyan e, bi çi dilî, bi çi xemî îro ber bi te hatiye û daha dirozgê xwe te dikin. Ya Xwedê, ez hîvî te dikim bi çavê rehmê halê her kesî de bivîne. Dilê keser û keder baristan ke. Yê nexweş in Xwedê min saxî silametiya xwe bidê. Yê ku îro halê giran çetnayê de nin têne zêrandin Xwedanê min tu sebrê bide wan, qewatê bide wan û dest bavêje wan xweyê min. Bira ji îlacê nekevin. Yê ku îro paş sekinîne ji rastiya te Xwedayê min, wan jî vegerîne ber bi xwe û kirasê xwe yê rastiyê de bîne xwarê. Yê ku îro nava karê te de nin, ez bona jinebî û sêwiya hîvî te dikim ya Xwedê, destê xwe dirêjî cimata xwe ke, yê ku îro têne zêrandin ji boy navê te û mizgîniyê. Dihate ser wan be Kîjan bi çi nêt û meremê xêr û qenciyê îro nêzîkî kursiya te pîroz dibe, textê te yî xêr û qenciyê. Halê me her kesî de binêre. Bira navê te pîroz be tu hêja yî. Tu hêja yî û hêja yî, Xudan Xwedê zor û zêndî, em ji serê xwe zêdetir te razî ne. Tu me hemiya çêtir î, bira navê te pîroz be heta hetayê ku hêja yî, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya, amîn. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be, çawa li ezmana usa jî li ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Deynêt me bibaxşîne me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser ceribandinê, Lê me ji yê xirab tu xilas ke. Çimkî padşatî, qewet û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Destê.